Jederên ragihandinê yên Tirkiye ragandin got Tirkiye dixwaze çekên li dijî balafran yên pêşketî li xalên xwe li gundewarê Idlibê bicih bike. Şêlerên Tirkî li ser zarê berpirsên Tirkî ragihandin got ev biryar hat di civîna fermandeyên pilebilind yên leşkerî yên artêşa Tirkiyê li gel rêsipiyên gund û bajarokên Idlibê û Hemayê. Her li gorî zanyariyan, got biryara belavkirina çekên li dijî balafran li ser xalên çavdêriyê wekû amedebûnekê ye, ji bin pêkirinên got eger heye goldevera kêmkirina astê şer werin pêk anîn. Ji derên navbûyî ragihandin, got di heman civînê de biryar dan got civîneke din li xala çavdêriyê ya Tirkî li Morikê li darxin, ji bo zeralkirina nêrîna hikûmeta Tirkiyê ji deverên kêmkirina astê şer li Idlibê re. Di heman civînê de berpirsên Tirkî ji rêsipiyên Idlibê re diyar kirin. Got wezîrê welatê wan yê derve ji efşanê xwe yê Rûsî re gotiye Tirkiye tu caran nahê li Idlib were topbaran kirin. Eger ji ber terorê be, sînorê wê ji me re destnîşan bikin û em dizanin çawa peywendiyê bi terorê re bikin. Ev civîn û biryara Tirkiye tê di demekê de got çekdarên rejîma Sûriyê xwe amade dikin ji bo destpêkirina şerekî mezin ji bo vegerandina parêzgeha Idlibê di bin kontrola çekdarên rejîmê. Bêhtir ji 12 xalên çavdêriyê yên Tirkiye li Sûrî hene li gorî biryara civîna asîtana ku li parêzgehên Idlib û Heleb û Hema û Laziqiyê hatine belavkirin. Got hemî deverên dibin destê opozisyona Sûriyê de ne.